Grûpa Dîlan a Urmiyeyê xwe ji bo beşdariya festîval û çalakiyên xwe yên navçeyî û navdewletî amade dike. Ev grûp di yek sala derbasbûyî de beşdarî du festîvalên navdewletî li Ermenistan û Îspanyayê bûye, pileyên yekem û duyem jî bi dest xistin. Endamên vê grûpê dixwazin beşdariyeke zêdetir ya festîvalan bikin. Di nava berfê de jî ew her rahênanên xwe dikin û li derdora bendava Noşanê wan proveya dîlanê dest pê kirî. Dîlana Urmiyê naxwaze ser çopiya serketinê berde. Ew her tişt û her demê ji xwe re dikin derfet. Heta di werza zivistanê de ku berfê gelek warên jiyan û çalakiyan asteng kirine, ew neketine xewa zivistanê. Ew gencên evîndarên pêşxistina kultura kurdî têhniyê serketinê ne. Lewra ji bo xavnebûna wî karwanê serketinê ew li her deriyê didin. Heta niha em du cara çûne beşdarî festîvalê netewî bûne. Yek ji wan hawîna çûyî Ermenistanê bû ku 43 welata beşdarî wê festîvalê bûbûn. Me karî em nav 43 welata de pileya yekem bi dest bînin. Her wisa nêzîkî mehekî pêş niha de jî em beşdarî festîvala Îspanyayê bûn li bajarê Barcelonayê û me karî em pileya duwem nav 33 welata de bi dest bînin. Ji bo her festîval û derketinekê ew dîlaneke zêdetir a kurdî zindî dikin. Ji bo her xewneke xwe ramaneke hunerî peyda dikin da ku xwe biguncînin li gel rengên cuda yên festîval û merasîman li welatên cuda û ji kulturên cuda. Li ser gela xweş bû ku me şiya em dewleteke biyanî de bi anonê yê Kurd ew ê pileyê bi dest bînin û navê Kurd, navê gelê Kurd li wê bilind bikin. Ew dizanin ku ew berfa bi piyên xwe dikutin, wê bibe xureka werzeke nû ji bedewiya welat û hêzê bide wan bo qonaxeke nû ji çalakiyan. Lewra pêwîst e ku şûtikê peyt bikin. Di werza nû ya karên Dîlana Urmiyê de Artînê temenbiçûk jî gula meclîsê ye. Bimînin xêr.